أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê guhdara em niha Urfayê ne, Rihayê, şehrê pêxembera, şehrê pêxemberê Xwedê İbrahim Xelîlullah ale nebîne aleyhissalatu vesselam, Ebul Enbiya, yanî bavê pêxembera, yanî dostê Xuda, xelîlê Xuda, hevalê Xuda Celle Celaluhu. Em ê niha înşallah we re hinekî heyata wî bêjin, em ê behsa heyata wî bikin. Xwedayê Teala Celle Celaluhu me jî we jî di heyata wî bide mustefîdkirin. Gelê Mislimana Hezretî Îbrahîm aleyhisselam temsîla tewhîdê ye. Yanî em ê ça îman bi Xwedê bînin. Em ê ça tewekkula Xwedê bikin. Em ê ça guwenca xwe, guwena xwe bine Xwedê. Em ê ça îmanê bi Xwedê, baweriyê bi Xwedê bînin. Yanî însanek heyata Îbrahîm aleyhisselam dema dixwîne, dizane kî dema wekî Îbrahîm aleyhisselam teslîmê Xweda be, Xweda Teala Celle Celaluhu bi tund çiqa derd û kul û keder û musîbet ser wî hene hemiya radike. Gelê Mislimanan niha di vê derê manciniq hene. Îbrahîm aleyhisselam di wan manciniqa de havîtine agir vê derê jêrê em ê gaveke de hene wê derê jî înşallah wira zî disa wera sohbetekî bikim. Wê derê jî ciyê masiya heye, av heye. Yanî cî havîtine agir. Îca em ê heyata Îbrahîm aleyhisselam wisa kurtasî wera bêjin Xwedê me re bixe ibret. Nemrûd xewnekê dibîne. Xewnê de dibîne nûrek derdikeve. Ew nûr ronatiya taw û hîvê ditemirîne û dikeve saraya û koşka Nemrûd û tac û textê wî dixe erdê. Hişyar dibe gazî kahina dike, gazî sihirbaza dike, dibêje min xewnekî wiha dît, ka bêje ev çi ye? Dibêje kî me jî îşev di asîmana dît di stêrka, yildiza hereket heye. Îşev yan jî di îsal zarokekî bê dinyayê, ew zarokê saltanata te ser serê te de bîne. Di wê ewê de, di wê tarîxê de, di wê salê de diya Îbrahîm aleyhisselam jî ji Îbrahîm hemîle ye. Dibêje kî tabî babê Îbrahîm aleyhisselam navê Tarûh e. Tarûh mevrekê dîndar e, mevrekê teqwa ye, mevrekê muwehhid e. Miriye û mamê wî Azar û diya wî ra zewiciye. Yanî di Quranê de dibêje îz qale li ebîhi Azere. Yanî wextê gote babê xwe Azer ne babî, mamê wî ye. Ewî mezin kiriye, êca mamê xwe ra dije babo. Çimkî babî miriye, babê wî diya wî di mamê gel mamê wî mêr kiriye. Dibêje kî diya wî gote Azer, ey Azer got ez evê zarê biwelidînim. Dema hate dinyayê eger kur be ez ê teslîmê te kim. Tu jî bive bide Nemrûd, bira Nemrûd bikuje, dema Nemrûd kuşt, dereca te ba Nemrûd yê bilind be, yê mukafatê bide te. Azer jî pût çêdikirin, senem çêdikirin, heykel çêdikirin û difirote însana, însan ji wan pût û senema re îbadet dikir. Dibêje diya Îbrahîm aleyhîsselam navê wî Têlî ye. Vê derê maxarek heye tê dikeve wê maxarayê, di wê maxarayê de Hezretê Îbrahîm diwelidîne, yanî tîne dinyayê. Di welidê dine kur e. Dayîne wê derê tê dibêje azar dibêje welehî weledekî me çêbû zeîf û mir, min bir çav kir. Wê derê tê maxarayê şîr dide Îbrahîm aleyhîsselam heta Îbrahîm aleyhîsselam nekî mezin dibe tê ser quwetekî êdî şerê Nemrûd xelas dibin. Rojekî Îbrahîm aleyhîsselam tabî zar e wê zartiyê tabî pêxember e Xweda Teala ew fedl û kerem jê re kiriye û ew ruşd dayê da. Û îma xistiye qelbê wî. Dibêje diya xwe de dice dayê Rebbê min kê ye? Diya wê dice Rebbê te ez im. Dice dayê Rebbê te kê ye? Dice Rebbê te Rebbê min jî babê te Azar e. Lê dice Rebbê Azar kî ye? Dice kurê min Rebbê wî jî Nemrûd e. Dice Rebbê Nemrûd kî ye? Dice hiş me xeber nede şerê wî dike. Dibêje Nemrûd Behsa Rebbê Nemrûdê neke. Nemrûd Rebbê me hemiya ye. Tabî diçe dibêje Azar, dibêje ey Azar, dibêje ez wisa texmîn dikim, ez wisa tefekür dikim. Ev yê saltanata Nemrûd xerk ev kurê me ye. Tabî hedîsekî wî dî jî heye. İbrahim aleyhisselam rojekê maxarê derdikeve. Çimkî qewm Keldaniya re hatiye. Keldanî virabûna Babîlê pêxemberê Keldaniye. Keldaniya îbadet tavê re dikir. Îbadet hîvê re dikir, îbadet stêrka re dikir, îbadet pût û senema re dikir. Ji bona wê Quranê de Îbrahîm aleyhîsselam tewhîdê dide nîşanê wan û dide nîşanê me jî. Dibêje rojekî mixareyê derket şev bû. Wisa asîmana rênî lê rênî kî? Stêrk derketine, yildiz. Got eva Rebbê min e. Peyê wê hîv derket, ronayiya stêrka qapat kir û got o zeman eva wan mestir e, ev e Rebbê min. Piştê wî bû roj tav derket, got tava li hemiya mestir e û got o zeman Rebbê min ev e. Wextê bû şev, got ew tişta winda be, ew nabe Rebbê min. Ew tiştê vebe, bitemire, ew nabe Rebbê min. Rebbê min yek e, ez ê îbadet Rebbê xwe re bikim. Tabî eva îbret e ji bona me, ev îbreta yanî ne Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam haşa di mevrekî muşrîk bûye yan jî mevrekî dîn xwedênenas bûye. Di qewmê xwe re dibêje kî bax hûn îbadetê pûta re dikin. Bax hûn îbadetê stêra re dikin yanî yildiza re dikin. Hûn hêvê re dikin, tavê re dikin. Evna hemî mexlûqê Xwedê ne. Xwedê evna çêkirine. Wê îbretê dide nîşanê qewmê xwe. Tabî Azer wî li de pûtxaneyê pûta çêdike. Îbrahîm aleyhîsselam wan pûta dema çêdike, Azer dide zarê xwe wan pûta dibe dilxweş dide Îbrahîm jî. Îbrahîm aleyhîsselam kapek dixe stûyê pûta kaş dike dibe çarşiyê dibêje ew ê naxwe venaxwe ew ê fayde û zerara wî tune werin wan pûta bikirin. Tinazê xwe wan dike. Tabî evna tên Azer re dibêjin. Azer zaf heqaretê Hezretê Îbrahîm dike jê aciz dibe. Zeman wisa derbas dibe rojekî Eyda muşrika çêdibe, dişine îbadet bikin ji bona cîkî fire û ji bona pût û senemê xwe, ji bona tav û hîvê û stêrka. Gazî Îbrahîm aleyhîsselam dikin, Îbrahîm aleyhîsselam naçe. Dema naçe ew dimîne wê derê. Ewna diçin, Îbrahîm aleyhîsselam dikeve xaniyê pûtxanê, lê dide wan pûta hemiya dişkîne bi baltekî ve, ew ê balteyê dibe dixe serê pûtê mezin. Tabî dema dixe serê pûtê mezin qewm îbadetê xwe dizvire tê. Me bi şehir tê Urfayê dikevne pûtxana xwe li din çi ye pût hemî tiştîne. Yek pût maye. Kê kiriye kê kiriye ce we yê kiriye Îbrahîm e. Gazî Îbrahîm dikin ale nebîna aleyhisselam ce ev pûta te wiha kiriye. Dibêje nexêr balte stûyê kê de wê kiriye. Yaw dibêje ev pûtê mezin ne dixwe ne vedixwe. Ne quwet û qudreta wî heye. Ev ê çara bibe pûta bişkîne. Dice ey bêaqil no. Lê birne, ev tiştê we destê xwe çêkirine ku qudret û quweta wan tune, hûn îbadetê jê re dikin. Werin îbadetê wî Xwedayê bikin re bikin, ew Xwedayê Ehed û Wahid e, tek e, xeyrî wî îlah tune, îba yê layiqê îbadet e, ev Xweda dibêje. Tabî Îbrahîm eleyhîsselam hildin dibine ba Nemrûd, êdî jê aciz bûne. Dibêjine Nemrûd, Nemrûd dibêje Rebbê te kî ye? Ce Rebbê min Xwedê ye. Rebbê min Allah e Celle Celaluhu. La îlahe îllallah, xeyrî wî tu îlah tune. Allahu Ekber, Allah Allah yê en mezin e dibêje. Dibêje nexê Rebbê te ez im. Ce nexê Rebbê min yê Ehad û Wahid e. Gazî du eskera dike, dibêje yê heyatê dide ez im, yê dikuje jî ez im. Eskerekî dikuje, eskerekî dihêle. Dibêje bax min eva kuşt. Min heyata wî lê stand, eva min îşte heyatê min heyat dayê da. Dibêje nexêr, yê heyat daye jî Xwedê ye, yê kuştî jî Xwedê ye, yê saxkirî jî Xwedê ye. Ez te re tiştekî bêjim, Rebbê min di tavê di rojhilatê derdixe, dibe wida dike. De ka ciyê çûyî jî tu derxe. Ciyê çûyî jî tu derxe dibêje. Wisa disa qudret û ezameta Xwedê dide nîşanê Nemrûd. Nemrûd dibêje em çi bikin? Yê etrafê wî, mevrê wî dibêjin ki em bişewitînin. Em bavêjin agirê. Tên vê derê Balixli Göl dibêjinê Gola Mehsiya wê derê mehekî dara top dikin. Wê derê manciniq hûn dibînin tîne serê wê manciniqê girê didin û Îbrahîm aleyhîsselam bavêjin agir. Dema davêjin Cebraîl aleyhîsselam tê xwe digine Îbrahîm aleyhîsselam. Eva teslîmiyata Îbrahîm aleyhîsselam e. Lema bûye Xelîlullah, Xelîlê Xwedê. Dema davêje Cebraîl aleyhîsselam tê digire. Dema digire dibêje kî ma Xwedê min nabîne, dice Xwedê te dibîne. O zeman muînê min Xwedê ye. Gelê Mislimana agir sifetê wî çi ye? Şewitandin e, dişewitîne. Ema bi emrê Xwedê dişewitîne. Dema Xwedê emrê agir bike eva naşewitîne. Eva Îbrahîm aleyhîsselam dema dikeve nava agir Xweda Teala emrê agir dike. Agir dike. Dice ya naru kûnî berden we selama ala Îbrahîm. Dice ey agir bibe berd, bibe selamet, bibe ronayî, bibe firahî ser Îbrahîm aleyhîsselam. Ew jî agir dibe av, dar dibe masî. Nemrûd dema qewmê wî dibîne agir Îbrahîm neşewitan. Yanî mane çi ye? Teslîmiyeta Îbrahîm aleyhîsselam e. Îbrahîm aleyhîsselam wisa teslîmê Xwedê bûye Celle Celaluhu. Em wisa teslîmê Xwedê bin. Xwedayê Cel Xwedayê Teala Celle Celaluhu bütün muşkulatê me yê asan bike, yê firehitiyê bide me. Em heqîla tam xwe Xwedê girê nadin. Ber wê huzûr nav me de tune, nav mala me de tune, nav miletê me de tune. Em heyata pêxembera, em Quranê, em rind naxwînin, em tefekur nakin, naxin aqilê xwe, lema em dikevine vî halî. Ber wê Nemrûd gazî Îbrahîm dike. Dibêje ez ê gelek qurbana ji bûna Rebbê te jerjî kim. Ez ê wiha bikim, ez ê wiha bikim. Dibêje nexêr, tu îmanê Rebbê min neynî, kesinlik de Xweda Teala tu emelê te qebûl nake. Îbrahîm aleyhîsselam digel Sara diya me. Digel Lut aleyhîsselam radibe diçe ewê, diçe Herranê, Herran vira îlçekî ye, diçe wê derê. Ew diçe wê derê Xweda Teala û ezabê ser Nemrûd de dişîne. Êca Nemrûd heqa quwetlî ye, heqa saltanata wî heye, heqa güca wî heye, her tiştî wî heye, malê wî heye, eskerê wî heye. Xweda Teala bi mêşê, mêşê tîne wî helak dike. Mêşê dişîne ser qewmê wî, mêş dikevine pozê wan, dikevine boxazê wan helak dikin. Mêşekî topal dibêje ya Rabbî tu Şeddadê mezin nesîbê min bikî, zalimê mezin nesîbê min bikî. Nemrûd diçe dikeve xanîkê derîsta xwe digre, bêmerî qulika wî anixtarê de mêş dikeve hindir, tê dikeve pozê Nemrûd, beynî wî dixwe. Beynî xera dike û dema derî vedike, Nemrûd gazî tu xilaba dike, dice dema mêş serî wî dixwe, dice darê ve serê min din. Xwedê ezabê lê dike wisa helak dike. Ew darê ve dema serî wî didin, mêş disene. Dema ew di ser wî de mêj dest pê dike. Wisa Nemrûd helak dibe. Îbrahîm eleyhîsselam piştî wê gel Sara diya me diçe milê Şamê. Tabî milê Şamê jî hedîsa wî heye. Piştî wê diçe Misirê, Misirê diçe Mekkeyê. Ez ê wê hedîsê jî înşallah ser gola Masiya di we re behs bikim. Xwedayê Teala Celle Celaluhu baweriya û qenaeta Îbrahîm eleyhîsselam nesîbê me hemiya bike. Gelê Mislimana, dema me got La îlahe îllallah xeyrê Xwedê tu îlah tune, em qudret û ezemeta wî bîne bîra xwe. Dema me got Allahu Ekber, Xwedê enî mezin e, em mezintîya wî tam bi qelbê xwe bizanin. Em qenaet wisa bikin, înşallah Xweda Tealayê firetiyê me re dexe. Heyata Îbrahîm eleyhîsselam me re îbret e. Zaf dirêj e, zaf fire ye, meha kurtasî we re got, Xwedê heyata wî me re bixe îbret. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.